Gula sorim li çiya me gula zerim nû jiya me nû giya me hey. Gula sorim li çiya me gula zerim nû jiya me nû giya me hey. Kulîlka dora çema me niştîmanim pelveda me hey. Kulîlka dora çema me niştîmanim pelveda me hey. Gula zerim nafreza me sosinana va mirga me lêwara me hey. Gula zerim nafreza me sosinana va mirga me lêwara me hey. Serkêşa dar û bera me sembola xamîdiya me hey. Serkêşa dar û bera me sembola xamîdiya me hey. Hoy gulamên welatê min Hoy gulamên welatê min. Zelaliya dengê hêvî kiriye ku şev ji sibehê hez bike, kiriye ku çivîk ji payîzê nerevê, kiriye ku gewriya hêvî dengê wê heta hetayê bike yara xwe. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Diyale Xelef di xelekek nû ji bernameya Ez Cêwaz im bi we re me. Guhdarên hêja mêvana me ya îro Hêvî ye. Hêvî wê bi dengê xwe yê xweş bernameya me geş bike. Destpêkê de em bi xêrhatina te dikin Hêvî di bernameya me de di bernameya Ez Cêwaz im. Serçava jî bi xêrhatina radyoya Hêvî dikim ku ev derfet dayîn me hatin bi derê bi xêr hatin. Hêvî tu xwe bi rengekî fereh ji guhdarên bernameya Ez Cêwaz im û guhdarên Hêvî FM re bi dê naskirin. Serçava. Navê min Hêvî ye. Ez endamek ya Koma Cûdî me. Di Koma Cûdî de em strana dibêjin. Em grûpek kamil in yanî 12 kes in. Yanî em jî bi ware em bi hev re em karekî dikin. Hêvî destpêka te te çawa bi dest strana kir û te çawa ev mewhîbeha li cem xwe dît? Yanî destpêka min ez ji piçûkanî de vî karî dikim. Yanî karê strana dikim. Belkî niha ez bêjim min çawa dest vî karî kiriye min ji guhdara re tiştekî balkêş bê. Ez piçûk bîm di hewşê de ez ji xwe re dilehîstim stran digotin. Hinek endamê Koma Cûdiyê berê ber hewşê re borî bîn belkî çûne karan welê dengê min kirin. Piştî vegerayîn hatin mala me êvarî ji bavê min re gotin yanî em Em hatine xwezgînî. Bavê min got xêr e, got wela me dengek li vê derê kiriye di hewşê de. Nizanim yê we bin yê kî bin em dixwazin bizanin kî ye yani deng balkêş bî em dixwazin bizanin. Bavê min got kî strand got li hewşê min got ez bîm. Wela got va hatine dibêjin em dixwazin wê bibînin. Ez bi wan re rûniştim dengê me ecibandin û ez jî ji piçûkanî de ez hê piçûk bîm gelekî jî ez ketim komê de heta niha. Ez cewaz im bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im. Werin ser astengiyê ku te dîtîn belkî ev tişteke hestanî bû ku tu cih de tevlî komê bûyî weke tu bêje bi sidfekî bes astengî te dîtîn piştî ku tu derbasî strana bûyî te çi astengî dîtin? Niha wek astengî bi rastî jî yanî ez dibêjim malbatê de min ti astengî nedîtin. Yanî wek malbat ez dibêjim malbatekî vekirî ye ji hemî tiştî re yanî di aliyê xwendinê de di aliyê hunerê de yanî em çi bixwazin meselen Di vî alî de ji me re vekiriye bes bi rengekî nû baş yanî em bi rêyekî baş bikin vê karî yanî vekiriye ji me re ez jî ser wî alî eno ji min re derfet hatin vekirin eno ez vî karî bikim yanî ez bijim te di aliyê civakê ve di aliyê meselen malbatê de min te astengî nedîtin tenê astengî ji me re çêdibîn di aliyê dewletê de bîn yanî astengî ji me re çêdibî meselen di aliyê dewletê de bîn eno wê wextî meselen yanî çênabe tu Strana bêjî çi nabe tu mesela bi rengê kurdî strana bêjî yani çi çi rengekî kurdî tu pêş bixî hûn hemî jî dizanin di wî wextî de mesela astengî jê re çêdibin bes tenê ev astengî ji me re çêdibiyana. Di dema medresê de tu derbasî xwendinê wexta te dixwend zehmetî di vê nahiyê de jî bi te re çênedibûn? Na zehmetî ji min re çênedibûn. Wekî ez dihatim medresê jî mesela nêv hevalê xwe de dersê musîqa hebîn dersê evdî hebîn medresê hemiya dizanîn dengê min xweş in kî ji hesa heba muzîk tê de heba eno ez ji derve bama bat kirin min çû li wê derê Stran digotin bes carna bi kurdî jî digota ew timî şikile carna ji min re çênebiyan bes piranî me erebî digot. Hêvî te got ji biçûkayî ve te dest vî karê strana kir ji ber çi heta niha te xwe pêş nexistiye yanî hê te CD'yek tiştek nederxistiye ev çi sedema wê ye? Niha destpêka min wek ez bêjim te belkî em zarok bîn em fêm nakin ino ev karê henî meselen em ê bikin wek ino karek yan hêwayet bê. Destpêka min wek hêwayetê bî yanî keyfa min jê re hat ez tê de xebitîm. Hêdî hêdî ez Derbasî beşa ortê bîm. Beş beş hebîn. Beşa zaroka hebî, beşa ortê hebî. Piştre ez hinekî mezin bîm ez derbasî beşa ortê bîm. Dûr de jî min stran digotin, dîlan hebîn, şano hebîn, dûr de ew kar dikir. Piştî çend sala ez master bîm, dîsa çûm beşê mezinan. Çûm dîsa şano, dîsa dîlan, dîsa stran. Bes ew stran hê ez negihatim wê derece ta no meselen ez bikarim strana bêjim hê dengê min ne welê xurt bî. Yanî min bêhtirî xwe min şano dikir, bêhtirî xwe min dîlan dikir. Piştî du salî dîtir ez ketim beşê muzîk de. Beşê muzîk de min stran gotin. Bes destpêka min di muzîk de rastî ji niha belkî her kes kî rabî meselen strana bêje her kes rabe CDkî çêdike. Bes na destpêka min ez jî wek no meselen endama stran digotin ez jî wek kewres bîm buhare. Du sala ez mam kewres yanî. Piştî wê êdî vica min bi halê xwe stran gotin û bi grûpê re êdî ez em bîn yek. Hêvî em dixwazin tişteke dî tu ji guhdara re bijî. Lê lê rihê rihê min ê tu şêrîka. Mala min î tu şêrîka Emrê min î rihê min Bi şeviro roj Ez xew nakim qêmîş nakim Te şiyar kim ji eyb û şerma û ez dey nakim rihê min. Qêmîş nakim Te şiyar kim ji eyb û şerma û ez dey nakim rihê min. Deng bimîne li dinê bi rastî hestê te gelekî strana xweş dikin. Spas, sax bî. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Deng û rengê min. Gihîşt cîhanê ez hunermend im wek teyrê baz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Hêvî em werin ser hunera kurdî niha dema niha de tu hunera kurdî çawa dibînî? Bi rastî jî hunera kurdî yanî ev demê ku em tê de yanî herê tişta ku miletê me pê hewce huner e. Cihekî ku tengayî tê de hebe, cihekî ku şoreş tê de hebe, cihekî ku milet tê de penaber dibe ew der huner jê re lazim e. Bes hunerekî rast. Bes mixabin em dibînin meselen hunermendê me gelek hunermendê me jî yanî piranî hunermend hunera xwe di vir de nabînin. Meselen nabînin meselen xweyê vî miletî ye, nabînin meselen ev milet hewceyê hunera wî ye, hewceyê. Çi sedem e? Hemî sedem ez dibêjim sedemê aborî ne, sedemê tirsê ne. Bi rastî jî ez dibêjim heçî xwe bîne hunermend razim e bimîne welatê xwe de, bimîne nêv miletê xwe de û êşê wa bikişîne û yanî çi êşê miletî yî dikişîne ew jî wê îşê bikişîne diqine bikarê hunerê bide. Niha huner çi ye mesela? Em bijin huner te tiştekî çêkî yanî te tiştekî biafirînî, te derdekî bibînî tu wî derdî meselen çareser bikî. Yanî ev tê ser milê hunermend. Wextê hunermend vî karî neke yanî ti mana hunerê namînê. Gelek hunermend hene dibêje li vê dê derfeta me nîne belkî em derkevin ji derve ji nahiya aborî ve em kar bin hunerê pêş bêxin û em derdê milet ji derve derxin. Na ez bêjim ev tiştanê şaş e. Meselen ez bêjim ser min. Wextê ez derketim ji derve nêv xweşiyê de û nêv aborî derfetê min hebin û hemû tişt cem hebe û tiştek ji min kêm nebe ez nikarim hunerê pêş bêxim. Divê ez bikevim tengayê de, divê ez êşekî bikişînim heta ez tiştekî bidim. Yanî ez dibêjim min ho li wê derê hunerê çêdike. Mesela ez dibêjim wextê aborî hebe mesela Mihemed Şêxo însanekî weke wî feqîr nebî. Yanî ev hunermendê me yê berê hemî ji wa feqîrtir nebîn bes hunerek didan pêş. Yanî ez dibêjim aborî ne sedemekî ino tu hunerê pêş bixî an pêş nexî. Tu dibînîn hat di Rojavayê Kurdistanê de berê hunerê li ku de ye? Yanî berê hunerê aliyê ku ez dibînim baş dimeşe bes a tu herî fekî aliyê civakê baş nameşe. Hêvî em behsa te ke kesayetî bike te got ez piçûk bûm belkî derfet nebû. Van hat mezin bûyî û tu ketî di em bêjin komekî de ji ber çi te karê xwe yê hunerî pêş neyxist? Niha berê şoreş çêbe em ji vê derê çûn em li Şamê diman. Gelek derfet ji min re hatin gelek ciha meselen em bêjin wek televîzyonê Sûrî ew ji min re hatin gotin in were di vir de destpêka şoreşê in were di vir de kar bikin strana bêje dengekî Kurdî keç me divê em dixwazin strana bêje. Duy alî de belkî ino firsetek min dît yanî bes dîsa ez li xwe vegeram min got ev ne firset. Çima berî niha ji me re nedigotin werin stranê xwe yê kurdî bêjin. Yanî dixwazin niha me bikin cihekî de ino em heqê kurda didin wa diqinin li vê derê kurd meselen dawa tiştekî nekin. Ino ve hûn jî heqê we heye gihaye we hûn jî strana dibêjin. Li vê derê min xwe kişand min min negote stran. Û wekî alî dîtir ez çima stranê serbixwe nebêjim di wî wextî de mesela dîsa ez dibêjim berî şoreşê yanî stran gihabîn astek bêmene. Hemî stranê mesela arabêsk, stranê evînî, stranê evîniyê bêmene yanî ti stran mesela çareseriya tiştekî bike nebîn yanî stran ez dibêjim gihabîn derecetekî ino wê werin xwarê yanî. Ê min xwe di wir de nedîtin ez wek keçekî kurd ez stranekî bêjim ez bigihim mistewakî ino ne mistewayê min. Yanî min gelek hunermendê me yê jin dîtin strana dibêjin mistewa ne mistewayê we ye. Yanî tu strana bêjî misen tu bi rengekî jinekî kurdî tu strana bêjî bi rengê xwe bêje, bi rengê kurdayatiya xwe bêje, bi rengekî nû tu çawa milet bikişînî xwe ne nû misen tu bi rengekî derkevî yanî milet bêjî ev çi ye. Bi rastî jî me em gihan gelek tiştê welê. Yanî cihna de misen digotin were strana bêje hefla mizatî de Eîdil Hub, serê salê min hiç va tişta nedikir. Heta ez giham meselen şoreşê, şoreş çêbî yanî ez hesam ino di vir de meselen şoreş lazimî kiya wê heye tu strana bêjî tê de yanî tê bidî heqê hunerê tê bidiyê de. Li vê derê min dixwest ez tenê strana bêjim. Stran me çend stran çêkirin belkî ne li gor şoreşê bê ne ew heq bidî meselen nehat qebûlkirin em jî hêdî hêdî yanî em dixwazin bêjin. Yanî belkî va her du salê ewilî em ke grûp em dişixulin. Ke grûp gelekî em kar dikin. Bes niha hêdî hêdî em dixwazin meselen ne ino em ji grûpê derkevin em dernakevin bes ino hêdî hêdî her yekî stranê serbixwe jî çêkin dixin em ev grûp hêdî hêdî were naskirin ev kes were naskirin yanî ev deng nemîne wek grûpekî derkevin ew deng jî derkevin ke grûp jî derkevin ke dengê ferdî jî derkevin. Hêvî dixwazin niha tişteke dî bi dengê te bibihîzin ger te hazir kiribê. Temam ez gelekî hêj Tehsîn Taha dikim. Yani ez dixwazim stranekî ayî bêjim. Bêrîvanê malwêranê şêrînê wey bê xudanê. Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bi Xudanê Zerka te bû çi valaye Meşka te bû çi qetiyaye Zerka te bû çi valaye Meşka te bû çi qetiyaye Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê Xudanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê Xudan Bêrî bêje bêriya Esmer û can û zeriya Bêrî bêje bêriya Esmer û can û zeriya Nêzîk ew buhar bêtê Ew buhara taz bi zêtê Nêzîk ew buhar bêtê Ew buhara taz bi zêtê Bêrîvanê malwêranê Bêrîvanê Malwêranê şêrînê wey bê Xudanê Bêrîvanê malwêranê şêrînê wey bê Xudanê Zerka te bû çi valaye Meşka te bû çi qetiyaye Zerka te bû çi valaye Meşka te bû çi qetiyaye Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê Xudanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê Xudanê. Deng bimînê li dinê gelekî xweş bû. Sax bê, sihet xweş, tu sax bê. Hêvî em werin ser me behsa hunera kurdî kir heta çiqasî muzîk û huner nêzîkî canê te. Bi rastî jî ez dibêjim huner yanî ketiye di xwîna min de. Carna mesela ez dibêjim min aha ez nema karê hunerê dikim. Çend roj ser diçin yanî wek mesela insanek çawa elimiye çixara. Mesela nikarê dev jê berde. Yanî ez jî ez wel min hat. Yanî mesela çawa ji biçûkanî de ez fêrî strana bîme, ez herim strana bêjim, ez karê strana bikim. Ketiye nêv xwîna min de. Ez bawer nakim ti cara jî ez dev jê berdim. Em jî bi hêvî ne tu ji dev neberdê û tu berdewam bike ji ber dengê te gelekî xweş e. Hêvî te behsa Tehsîn Taha kir hunermendê nemir. Çi hunermendî dî bêhtir bala te dikişîne? Bi rastî jî Mihemed Şêxo gelekî ez hez ji stranê dikim. Gelekî gelekî Tehsîn Taha, Eyaz Yûsif, Eyşe Şan. Yanî ev hemî jî mesela yê berê yanî gelekî stranê wa balkêş in ez gelekî hez stranê wa dikim. Mesela Aram Tîkran ev hemî yanî. Ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim Bi helbest û bi awazim Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê bazim Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê bazim Ez cewazim, ez cewazim Çemî xelka ez cewazim Ez cewazim, ez cewazim. Bi helbest û bi awazim Bi helbest û bi awazim. Hêvî weke te dibêjî tu di komê de yî, carna di îhtîfalat na de yan aheng na de tu amade bûyî? Erê gelekî. Yanî em gelekî ez bêjim wek em geran e jî. Aheng û fîstîvalê bi çi rengî bûn yê tê de tu hazir dibûn? Em wek jin, jinê Rojava em çûn tevlî festîvalekî bîn li Mexmûrê, kampa Mexmûrê li. Kurdistana Iraqê. Li wê derê kampek heye navê Kampa Mexmûr e. Em li wê derê tevlî festîvalekî bîn. Wê derê ew festîval heftiyekî dimîne. Ji hemî dinyayê tên wê derê. Yan ji Ewropa tên, ji Bakur tên, ji Başûr tên, ji Rojhilat tên. Em li vê derê jî yanî cara yekemîn wek no ji Rojava em çûn wê derê. Di va festîvalê wilê de hûn çi nameyê dixwazin bigihînin em bijin ji derve yanî? Em dixwazin şoreşa Rojava di şexsê strana de, di şexsê hunera Rojava de em bigihînin hemî dinyayê. Yanî wek namekî em digihînin hemî miletê Kurd, hemî miletê dinyayê ino şoreşa Rojava çawa ye, şoreşek li vê derê heye hemî guhdar bikin. Dika em dixwazin tişteke dî bi dengê te bibihîzin. Tamam. Biryara min jinek pir mezin e, jinek bê wate her derdê min e. Biryara min jinek pir mezin e. Jinek bi wate her derdê min e. Çalakiyek mezin armanca min e. Ez îlanim diriya Apo de hevalim. Çalakiyek mezin armanca min e. Ez îlanim diriya Apo de hevalim Apo de hevalim Apo de hevalim. Ji bo jiyanek azad, ji bo mirovahiyê bi biryar ez dikim bi çalakiyê. Ji bo jiyanek azad, ji bo mirovahiyê. Bi biryar ez dikim bê çalakî. Xweziya min carek dî heba serok Me kiriba qurbana te û beriyê. Xweziya min carek dî heba serok Me kiriba qurbana te û veriyê te û veriyê te û veriyê. Saet xweş, gelekî xweş bû. Spas, sax bî. Hêvî em werin ser te û kesatiya te, te çi haziriyê xwe di rojê pêş de dikî? Niha wek ino em em dest pê kin, em karekî ino serbixwe bikin. Ne serbixwe bes karekî ino ez Tê de eno wek şexs derkevim. Yanî me stranekî erebî hazir kiriye. Wek duetto yanî ez û hevalekî me yê xort em stranekî ser şoreşê dibêjin. Stran bi erebî ye. Şoreş çi ye? Şoreş mena şoreşê. Niha bi vî rengî em derketine eno dema pêş de em hewl didin em stranê dîtir me hazir kirine em ê derxin. Hêvî em gihan dawiya bernameyê em dixwazin hêviyê te di rojê pêş de te bidê xuyakirin çi ne? Hêviyê min bi rastî jî wek Keçekî Kurd yanî hêviyê min ji hemî miletê me yê Kurd e, ji hemû hunermendê me yê Kurd bi rastî jî bila li welatê xwe vegerin. Yanî ez vê bangê digihînim hemû hunermendê Kurd, hemî kesê ku diçin ji derve, diçin Ewropa. Belkî niha ez dibêjim belkî hinek kes bêjin tiştekî no ne rast e bes bi rastî jî yanî dilê min çewt e ez dibînim meselen ku hunermend ku miletê me meselen diçe ji derveyê Kurdistanê. Yanî em Şoreşek li cem me heye. Lazim em şoreşa xwe rabin, lazim em bajarê xwe çêkin, lazim em Kurdistana xwe rêzgar bikin. Yanî ev ji hemî kesê tê xwestin, ji hunermenda tê xwestin, ji keça tê xwestin, ji xorta tê xwestin. Hêviyê min di vê salê de eno hemî kes vegerê welatê xwe. Û hêviyê te weke kesayetî tu çi ne? Ji min re bi rastî jê tiştekî ji xwe re naxwazim. Tenê ez ji miletê xwe re dixwazim. Ez serkeftinê ji hemî kesî re dixwazim, ji miletê xwe re dixwazim û ez bi xêrhatina we dikim. Ser sera û ser çava hûn hatin heta vê derê. Em jî spasiya te dikin lê berî em bi dawî bikin em dixwazin strana dawî ji cem te bê dîsanê. Temam ser çava. Ez dixwazim stranekî em Hemed Şêxo bêjim. Dinya bû buhar, xwinav hate xwar. Dinya bû buhar, xwinav hate xwar. Li ser geya û gul cejna dost û yar. Li ser geya û gul cejna dost û yar. Neçe seyranê bejn rîhanê Neçe seyranê bejn rîhanê Soz û qirarê tekanî gula dîlanê Soz û qirarê tekanî gula dîlanê. Gelek spas. Careke din em spasiya te dikin. Hêvî tu di bernameya me de bernameya Ez Cêwaz im hazir bûm. Ez bi hêvî me ev strana dinya bû buhar bibê buharek ji rojê pêş de û careke din em spasiya te dikin. Ser çava hûn hatin û bi xêr hatin. Ez jî spasiya we gelekî dikim û ez ji radyoya re serkeftinê dixwazim. Guhdarên Hêvî FM yên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Ez Cêwaz im ta xelekeke din û cêwazekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ez cewaz im, ez cewaz im. Bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im. Çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im. Bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Ez cewaz im, ez cewaz im Çemî xelka ez cewaz im Ez cewaz im, ez cewaz im. Bi helbest û bi awaz im Bi helbest û bi awaz im Ez cewaz im, ez cewaz im Bi helbest û.